Silav roj baş hevalno hêvîdarim herkes baş e. Îro min çend û çend ku ji bo amadekirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim vê êvarê. Ji bîr nekin bi şev saet di bîst û yekan de li gorî saeta Ewropayê, bîst û dudiyan de li gorî saeta Kurdistanê. Hevalê min ê ronî ruha wê were em ê mijara pêvajoyê guftûgo bikin. Di çarçova pêvajoyê de em ê bi temamî cih bidin axaftinên rêzdar Duran Kalkan. Niha di vê bültena me de nûçeya me ya sereke axaftina Duran Kalkan e. Bi qasî ku ew dibêje pêvajoya ku di serê rêveberên dewleta Tirkiye de şekil girtiye hemî hildiweşe. Her tiştê ku rêveberên dewleta Tirkiye dizanin ew hemî pûşt dibin vala diçin. Pêvajoya ku em jê fehm dikin çi ye? Duran Kalkan yek bi yek dibêje. Ji ber vê yekê me çi got? Me got gotinên ku milletê Kurd li bendê bûn îro hate bilêvkirin ji aliyê rêzdar Duran Kalkan ve ev ciyê kêfxweşiyê ye. Eger hûn li bendê bin ez hema dest pê bikim em pêşî cih bidin axaftina Duran Kalkan paşê çend nûçeyên din hene pêve girêdayî tê îdia kirin ku rêzdar Abdullah Öcalan ji Nêçîrvan Barzanî re peyam şandiye ka jê çi xwestiye wekî din gelek nûçeyên din hene Ehmed El Şara çûya Rûsyayê çi dixwaze ji Rûsyayê ev hene gelek nûçeyên din hene hevanno em hema dest pê bikin ji ber ku ev mesele heqeten gelek mühîm e. Duran Kalkan pêvajo hemî pêvajoya ku tê zanîn ster û binkir pêvajoya ku ew li bendê ne bi zimanekî pir cuda aniye ziman ez vê jî were bibêjim hinkî pêvajoyê dest pê kiriye kengê dest pê kir bîst û heftê Sibata îsal bi daxuyaniya rêzdar Öcalan dest pê kir cara yekeme ji rêveberên tevgera siyasî ya Kurd daxuyaniyeke ew qasa zelal net ku hedê dewleta Tirkiye nîşan daye em dibihîsin. Ji ber vê yekê gelekî girîng e. Hûn dixwazin ez dirêj nekim em hema bikevin nava meselê hevanno. Nûçeyên din min amadekirin ez vana anha ji we re pêşkêş nekim em dîrekt biçin cem rêzdar Duran Kalkan ka çi dibêje. Niha dewleta Tirkiye li pê hin lîstikan e mesela ji Qaşûh ji Nêçîrvan Barzanî re peyam şandiye jî xwestiye ku hinek pêşengî bike ji vê pêvajoyê re yani dewleta Tirkiye çima dikeve nava hereketekî wî şeklî dewleta Tirkiye çima bi îsrar rêve dike yan jî bi xwe peyam dişîne Nêçîrvan Barzanî re ji bo ku bikeve nava hereketê ma ê ku pêvajoyê bi rêve dibe rêzdar Abdullah Öcalan çima nikaribe bi xwe derkeve derve hevalê xwe îqna bike pêvajoyê bi rêve bibe çima bi rêya kesên derdorê vê yekê dike ev jî problema dewleta Tirkiye. Hevanno Duran Kalkan di derheqê pêvajoyê de bersiv da hemû pirsên di serê milletê me de beşa ku texmîn dikim we eleqeder dike me hin berhev kiriye ez ji we re aynen dixwînim. Baş e eger hûn amade bin em dest pê bikin. Yek dibêje me weke Partiya Karkerên Kurdistanê me biryar girt têkoşîna çekdarî bi dawî bike xwe feseh bike. Koma Aştî û Civaka Demokratîk di 11 tîrmeyê de jî bi şewitandina çekên xwe nîşanê cîhanê da ka çi qasî bi biryarin ku dawî li stratejiya têkoşîna çekdarî bînin derbasî stratejiya têkoşîna siyasî ya demokratîk bibin. Em dibêjin Kurdan tiştî ku kert ser wan kir. Digel vê yekê jî li aliyê Tirkiye tu guhertinekî tune ye. Hefteya borî Dewlet Bahçelî derketa xifî wekê ku ew gotinên xwe yên ku digot bila were li meclîsê biaxife li Enqerê siyasetê bike mîna ku ew gotinê xwe ji bîr kiribe dibêje bila li îmraliyê di rewşa rehîne de vê pêvajoyê bi rêve bibe. Bila rabe bang li Rojavayê Kurdistanê bike ma kesek di rewşa rehîneyê de dikare çi bike? Ma dibin sîstema îşkence û tecîta li îmraliyê de dikare çi bike? Ma Dewlet Bahçelî ji bîr kir salek di ser ra derbas nebiyehê ma pêwîstiyên gotinê te hatin bi cîhanîn ka te çi digot? Na wekî ku ji bîr kiribe tev dikere gelekî paş da ketiye yanî dibêje qey wê bi gotina rêberê avaker ê PKK rêberê damezirîner ê PKK mîna ku bi van gotinan hewl bide me bixapîne tiştê ku setin e rêbera po got ez ne dixapim ne jî dixapînim. Yani em ne ehmeqin.
Em ne zarokin dibêje Duran Kalkan. Divê herkes rast rûnê rast biaxive. Yani ev wisa nabe. Bi vî şeklî mesele nameşe. Bi vî awayê ev kar nameşe. Wê bibêje soz bide bandorê li ser civakê bike dawiyê jî hêdî ji demê re bihêle. Ma wê gel nebîne ku ev lîstok e. Ma milletê me nabîne ku ev hîle ye. Wê vekirî bibêje. Divê mirovê yekê bibîne. Rebera po di vê rewşê de çawa dikare bixebite. Ma ew qasî keramet heye. Me di destpêkê de agirbes îlan kir. Me got em ê van biryaran pêk bînin. Rast e. Lê me got şertek me heye. Eger rêbera po derkeve vê pêvajoyê bi rêve bibe em van biryaran dikarin pêk bînin. Gotin kongre pêk bînin me di namê de jî aniye ziman. Di daxuyaniya çapemeniyê de jî me gotiye. Em dikarin kongre pêk bînin. Lê em nikarin biryarên di kongrê de bînin cih. Sebebî wî dibêje. Tenê yek û karibe vê yekê bike rêbera po ye. Eger şert û mercên xebata azad a rêbera po pêk werin tenê ew dikare vê yekê bike. Eger nebe nikare bike. Lê niha tu guherîn çê nekirine. Di rewşa rehîneyê de ji rêbera po dixwazin jê hêvî dikin ku her tiştî bike. Ma ev wisa dibe dema ku aliyê desthilatê vê yekê dike randxwir jî dest bi êrişan dikin. Randxwir pir zêde bûne di van demê dawiyê de. Radibin her tiştî dibêjin. Mîna jehrê zimanê wan heye. Mîna jehrê zimanê wan heye. Ma qey em vê yekê nabînin. Ma wisa aştî dibe. Ma wisa demokrasî dibe. Ma wisa çareserî mümkün e. Kî rêlber vê yekê vedike? Nêzîkatî, mantıqa AKP MHP rêlber vê yekê vedike. Yên ku digotin em vê pêvajoyê bikin pêvajoya çareseriya xwişk û biratiyê nekarîn. Nikarin bixebitin. Xwe nû nekirin. Xwedî li sozê xwe derneketin. Sozên xwe bi cih neanîn. Tekoşîn nemeşandin. Xuya ye niyeta wan tunê ye. Yan jî ditirsin. Bi vê re randxwir kesên menfaetparêz ji vê rewşê fayde sûdê werdigirin her cure heqaretê dikin. Bandor li siyaseta Tirkiye dikin. Di aliyekê de hin partiyên muxalefetê erênê nêzîkê meselê dibin. Li aliyê din desthilat hê jî dev ji zihniyet û siyaseta înkar û qirkirina Kurdan bernedaye. Desthilat hê jî hebûna Kurdan nas nake. Ji Kurdan re nabêje Kurd. Qalamafê Kurdan jî nake. Hebûna pirsgirêka Kurdan jî qebûl nake. Ji ber vê yekê lêgerîna wan ya ji bo çareseriyê tune ye. Dersekî pir xweş de ye dewleta Tirkiye. Desthilat hê jî dev ji zihniyet û siyaseta înkar û qirkirina Kurdan bernedaye. Hebûna Kurdan nas nake. Ji Kurdan re nabêje Kurd. Qalamafê Kurdan nake. Qala hebûna pirsgirêka Kurdan nake. Qebûl nake. Ji ber vê yekê lêgerîna wan ya ji bo çareseriyê tune ye. Li beramberî tiştê ku me kirin. Tiştek tenê ku wan kiriye heta vê gavê tune ye. Komisyon heye, daxfin lê tenê meselê mijûl dikin. Yani me bilî dikin. Nayê zanîn ka ew ê çi bikin. Tiştekî nediyar e. Em jinha de dibêjin. Em ê qanûna poşmaniyê binêre. Em jinha de dibêjin. Di demên pêş me de ew ê qanûna poşmaniyê derbixin. Eger tiştekî wisa derbixin bila li nav çavê xwe bixin. Bila bigirin li ser çavê xwe li ser serê xwe bixin. Ji vê qanûna poşmaniyê çi dikin bila bikin. Ev bandorê li tu kesekî din nake. Tu kes nikare ji bilî azadiya rêbera po şervanek jî ji çiyê daxîne. Çil salê din jî li bendê bin çi dibêjin bila bibêjin wê nikaribin vê yekê bi cih bînin. Nikarin bidin kirin. Bila tu kes tiştekî wisa ji me hêvî neke. Em tiştekî wisa nakin. Qanûna poşmaniyê ne? Belê. Desthilat rast nêzîkê pirsgirêkê nabe. Yani guhertina zihniyet û siyasetê pêk nehat. Yani tê fehmkirin ku taktik dikin, polîtîka dikin. Di rastiyê de ji bo PKK tasfiye bikin, çi pêwîst e wî dikin. Aliyên randxwir, menfaetparêz derfetê dibînin, sûdê jê werdigirin. Her der bi randxwiran tijî biye. Di çapemeniyê de hene, di aboriyê de hene, di siyasetê de hene. Yani li her derê randxwir hene. Me anî bu ziman ji hundirtên ji dervetên derdoreke li ser pevçûnên Kurd û Tirkan ê ku dizî kirine, ê ku bêrika xwe tijî kirine hene. Me di biryarên PKK yên di mehê borî de
ev alî bawekî zelal dît û nas kir. Li ser pêvajoyê em vê yekî bînin ziman, heta niha tu tiştekî çê nebî. Em bi biryarin, em bi îsrarin, em li pê biryarên ku me girtine, em li pê wan biryara disekinin. Em biryarên PKK yên Kongreya Danzdemîn dişopînin. Em vê biryardarî û vînê vê îradeyê didomînin. Em ê guherîn û veguherînê pêk bînin. Yani em di stratejiya siyaseta demokratîk de bi îsrarin. Bila pêşiya vê yekê were vekirin. Zemîna hukukî ya siyasî çê bikin. Em weke rêxistin ji bo pêkanîna pêwîstiyên wê amade ne. Lê divê beriya her tiştî rêbera po pêşengê ji vê yekê re bike. Ji ber vê yekê divê ew karibe kesê ku karibe ji vê pêvajoyê re pêşengê bike. Biryarên kongreya me di pratikê de bide pêkanîn tenê rêbera po ye. Ji bo pêvajo nexetime. Bi pratikî bimeşe ji bo ku ev pêvajo em amade ne gavan bavêjin. Me avêtine jî. Em hewl didin tiştê em dikarin bikin pêk bînin ji bo tiştê nû bikin jî lêgerînê me hene, hewldanê me hene dibêje Duran Kalkan. Yani hevalno tişta ku me jî fehm kir, em ê vê êvarê jî saet 21 de pir berfirehî em şîrovê bikin. Ev tê çi manê pêvajo ji vir û pêve gîşt yani derketiye xwenaxekî din. Pêvajoya ku heta îro dewletê dimeşand êdî ne weke xwe ye. Aliyê Kurdan, aliyê tevgera siyasî Kurd helbesta xwe îro beyan kiriye bi rêya Duran Kalkan. Ez dibêjim sala me tijî bû ji vê saetê şûn ve pêvajo êdî ne wekî berê ye. Ev gotinên Duran Kalkan ne gotinên ji rêzê ne. Qedera pêvajoyê tayîn dike. Ez bara bêjim. Niha hevalno binêrin di derbarê Tayyip Erdogan de di derbarê AKP de çi dibêje? Tayyip Erdogan AKP li firsendê digerin ji bo têkbirina tevgera siyasî Kurd. Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî. Duran Kalkan van bijara pir vekirî aniye ziman û dibêje dewleta Tirkiye li pê dostên nû ne, li pê hevkariyên nû ye ji bo şerê li hember Kurda. Ji ber vê yekê maneya pêvajoyê tune ye. Mana pêvajoyê, watiya pêvajoyê bi şiklekî çê dibe eger Rêzer Abdullah ji hepsê derkeve, vê pêvajoyê bi rêve bibe, bi temamî azad bibe, were nava gerîla îxna bike, biryarên ku PKK girtine heta niha di pratikî de pêk nehatine. Binêre heta niha me şaş fehm dikir. Ji me wetirê PKK xwe fesih kiriye temam bîye. Ne wisa hevan. PKK biryar daye xwe fesih bike. Biryar daye çekandayîne. Ama biryarê xwe di pratikî de pêk neaniye dibêje me tiştekî pêk neaniye. Me tenê biryar daye temam. Ama ji bo pêkanîna pratikî pêdivî bi hebûna fîzîkî ya Abdullah Öcalan heye. Li bendê min ez ji were çi dibêjim hevan da. Mesela dibêje behsa dewletên cîhanê dike, behsa Gaza, Hamas, İsraîlê dike û divê derê de jî heqeten gotinên pir cuda bikartîne. Çi ne ev gotin? Binêrin. Ji bo şerê Gazayê bi dawî bikin bi beşdariya 20 serokdewletan li bajarê Şerm el Şeyx li Misrê civîn hate li derxistin dibêje Duran Kalkan. Yên ku şer derxistin niha bûne melekê aştiyê li Şerm el Şeyx. Li wê derê civiyane qaşû dixwazin aştiyê pêk bîne. Çima 2 salan we şer kir li wê derê? Encamê vî şerê çi bû? Çend hezar Filîstînî hatin qetil kirin? Hewl didin xemîna melekê aştiyê nîşan bidin. Tayyip Erdogan li Misrê çi digere? Tayyip Erdogan diçe cem wan teslîmê wan dibe, hewl dide bi wan re li hev bike, îtîfaqê pêk bîne, hewl dide li hember milletê Kurd piştgiriya wan bigire. Maqey em vê yekê fehm nakin dibêje Duran Kalkan. Gelê Kurd ew qasî qala xuşk û biratî kir. Milletê Kurd ew qasa behsa dostanî, azadî û demokrasiyê kir. Rêbera pû ew qas 24 saetan ranazê bêhna xwe venade lêkolîn dike, serê xwe değişîne, hewl dide esnekbûnê nîşan bide di vê pêvajoyê de. Tevgera azadiyê bi jin bi ciwanan re ew qas biryar girtin. Ew qas gava vêtin. Li şûna ku hûn qîmetê nîşanê vê yekê bidin,
Buara yeketi ava bikin. Heza demokratike a Türkiye derbixin hole. Şuna ku bibe welatê civaka azad demokratik. Şuna ku hûn civakekî azad demokratik ava bikin. Hûn çi dikin? Hûn radibin Tayyip Erdoğan ji derve li hember milletê Kurd hûn radibin piştgiriyê kom dikin. Piştgiriya şer. Türkiye wê qebûl bike û teslîmê wan bibe. Pasa hêzên serdest ên cîhanî dike. Mesela tespîta wî heye. Türkiye wê qebûl bike, teslîmê wan bibe, bi hêza ku ew ê ji wan bigire, ew ê hewl bide di serî de civaka Kurd, jina Kurd, civaka Tirkiye behçiqîne. Ew ê şer îlan bike. Di wê manê de dibêje. 7 salin wisa birêve birin dewleta Tirkiye. Hewl didin vê yekê bidomînin. Hêjî dikin, hêjî li ser wê rê ne. Eger ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk rast fehm kiribana, wê muhtacî wan nebûyana. Halbikî dostê rast, hêza rast li keleka wan e. Behsa xwe dike. Behsa milletê Kurd dike. 6 milyon Kurd di nava sînorên Tirkiye de, di nava rojhilata navîn de hêzeke stratejîk e. Em ê bibînin yên ku bi destê wan digirin dibêjin qey wê piştgiriyê ji wan re bigire. Sibê nediyare wê bi çi were serê wan. Yani dibêje em ê bibînin, yani Tayyip Erdoğan wê dîsa were xapandin. Yani revebirên dewleta Tirkiye wê dîsa werin xapandin. Yên ku îro rabûne bi destê wan digirin, Tayyip Erdoğan ji wetrê ew ê piştgiriyê karibe ji wan werbigire. Dibe sibê du sibê hûn ê bibînin çi were serê wan. Mesele ne ew e? Dibe me gotina xwe got, hîn jî em dibêjin, tişta herî xirab wê li Qibrîsê pêk were. Wê li Qibrîsê were serê wan. Wê demê em ê bibînin ka çi bi ser ketiye, wan çi bi dest xistiye, çi wan da kirine. Dibêje Duran Kalkan hevandan. Niha bi qasî ku min berhev kiriye gotinên Duran Kalkan min ji we re pêşkêş kirin, tabii gotinê wî berfirê hin, gelek tiştên din jî hene têde. Eger hûn amade bin saet di 21 de ronê ruhetê em cih didin vê gotina ku ez dibêjim cara yekeme henkî pêvajoyê dest pê kiriye, cara yekeme ji devê rayedarekî Partiya Karkerên Kurdistanê em tiştên wisa dijberê rayedarên dewleta Tirkiye dibînin. Pir baweyekê vê kirî. Yani dî zimanekî nerm, zimanekî dîplomatîk dî bi kar naye. Dîrek dibêje niyeta dewleta Tirkiye xirab e. Bi rêya vê pêvajoyê hewl dide tevgera me tasfiye bike ji holê rake. Yani tişta ku bi rêya şer nekarîn bikin, îro rabûne dibin navê pêvajoyê de vê yekê dikin. Ez dibêjim qey gotinê gelekî muhîm in. Ronî Ruha jî me em bi hera telefona axivîne ew jî pir kêfxweş e, pir şaye ku tiştekî wisa dibîse. Ka em binêrin ji vir û pêve pêvajo wê ber bi ku derê ve biçe em ê texmînê xwe bibêjin. Ew durrutiya rayedarên dewleta Tirkiye ji xwe ê min hûn zanin hûn vê derê vîdeoyê min teqîb dikin dişopînin. Ji destpêkê ve helwesta rayedarên Tirkiye em vê derê çi wa şîrovê dikin? Wisa ye. Yani me hêviya xwe bi rayedarên dewleta Tirkiye ve girê nedaye hevandan. Niha bi destûra we çend û çên din ez hema zû bi zû pêşkêş bikim ji we re. Niha deqeya dawî bû navçeya Tuzlayê ya Stenbolê li tersaneyekî di keştiyekî de ku dihate temîrkirin teqînekê çêbû, karkerekî miriye, 4 kes birîndar bû, ev ne teqînekî bi zanebûn hatiye derxistin. Ez bawer dikim qezayê Aydıntepe navçeya Tuzlayê li Stenbolê di dema temîrkirina tûpê de ez bawer dikim teqînekî çêbûye. Tiştekî wisa ku mirov jê endîşe bike, jê bitirse tune ye. Serokê Yeketên Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Talebanî li navenda Mekteba Siyasî ya li Hewlêrê pêşwazî li Sefirê Fransayê Iraqê Patrick Furel kir. Di civînê de li ser avakirina kabîneya nû ya hikûmetê li ser hilbijartin û gelek mijarên din civiyan. Aliyan li ser tekîliyên xort yên demdirêj yên di navbera gelê Kurd û Fransayê de nîqaş kirin, sohbet kirin. Li ser avakirina kabîneya nû ya Bafıl Talebanî diyar kiriye ku ew li gel avakirina hikûmetekê bihêze. Yani hikûmeteke ku bikar be xizmetê bike dadperwer be. Wekî din
Talibanî aniye ziman ku armanca wan zêdekirina aramiyê ji bo wê hemû hewldanê wan ew e ji bo vê jî ew ê di nava xebatan de bin. Derheqê hilbijartinên li Iraqê de jî her du alî li gel wê yekê ne ku hilbijartineke zelal, vekirî, şeffaf di dema xwe de pêk werin, yani talûq nebin. Hevan li Efrînê talan û destirêjî heye, çekdaran zêr, pereyên malbatekî dizîn, meselekî ku bikaribe rûmeta milletê Kurd bişkîne heye, desta wê tune jinekî Kurd, çeteyên dewleta Tirkiye. Merû çawa ji nav derkeve hevan we nizanim. Ka ji were pêşkêş kim ji kerema xwe re. Yani vê yekê bizanibin dewleta Tirkiye ku îro bi helwesta xwe bi wê kêmasiya xwe a pêşbîniyê hewl dide pêvajoyê şansê dîrokî ê li ber destê xwe têk bibe. Ev dewlet, dewleta femkorî li Efrînê êrişê jin û zarê me dike, çeteyê xwe dişîne ser malbatan, mal û milkê wan didize, tecavûz dikin. Saziya Sorê ragihand ku çekdarên çeteyên dewleta Tirkiye li Efrînê bi ser malekê de girtine, talan kirine. Çekdaran li gundê Rûtayê ê navçeya Mabatayê bi ser mala welatiyekê 6 salî da girtiye. Destirê jî jina malê kirine, perezê rêwan dizîne, piştre jî reviyane. Xwediyê malê bi darê zorê hatibû koçberkirin. Vê dawiyê vegeriya bû mala xwe ji bo ku bikaribe berhemê xwe ê zeytûnan berhev bike, hinekî mala xwe temîr bike ji bo wî vegeriya bû Efrînê. Saziya Sorê her wiha re gihand ku li gundê Çeqelê, Comê ê navçeya Cindirêsê çekdaran li welatiyekî 5 salî û hevjîna wî dane. Zêr, pere, telefonê wan dizîne, gefa kuştinê li wan xwarine. Üniformayên hêzên ewlehiya giştî yên hikûmeta Sûriyê li xwe kirine. Ev çeteyên dewleta Tirkiye ne kincên eskerên Şamê li xwe kirine. Kabîneya Tirkiye ya rezîl ya kepaze îro li hev civiya li Enqerê bi seroketiya Tayyip Erdogan mijarê herî giring pêvajoya qaşoya çareseriyê bû, agirbesta li Xezayê bû. Dî çi kirine nizanim, ya rastî anha belkî di civînê de bin, min neşopandiye, ji civînê derketin derneketine nizanim. Mijarên serekî elbet ev pêvajoyê em di nav dane ev pêvajoye. Mesela Xezayê jî heye, mesela Xezayê safî bû, yani tiştekî eleqa wî bi dewleta Tirkiye tune ye. Em viya bidin aliyekî ya mala Dêrsimê xirab kirine hevala. Mala Dêrsimê xirab kirine. Ez viya dixwazim nîşanê we bidim. Binêrin tiştê ku anîne serê Dêrsimê. Yani ev endamên baroya Dêrsimê ne li dijî projeyekê madenê nerazî bû nîşan didin. Daxwaz dikin ku xebat acîlen were rawestandin. Ev karê talana xwazayê li Çiyayê Baxir ê navçeya Plûmrê tê birêvebirin. Dêrsim ji aliyê çavkaniyên Ben Erdî ve gelekî dewlemend e, her ku diçe hêjmara qadên madenan li wê derê gelekî zêde dibe. Li Dêrsimê hele hezir 145 proje hene. Nacî Çiyayê Mûzûrê yên 6 kilometre dirêj bi temamî wekî qada madenê hatine ragihandin. Ekosîstema herêmê xirab dibe. Ji ber santralên hîdroelektrîkê, yani bendav, kanên kevir, ew qûma derdorê zirar dide xwezayê. Tevê ku li herêmê ziyaretgehên Elewiyan jî hene, deverên pîroz hene, şîrket xebatên xwe yê madenê didomînin li wê derê. Endamên baroya Dêrsimê çûn qada madenê beyan kirin ku projeya madena Komrê neyasayî ye. Ev herem ji bo Elewiyan herêmek pîroz e, divê acîlen were rawestandin. Ev Dêrsimê cîwin dibîne. Baroya Dêrsimê da zanin ku piştî lêkolînê li qadê, piştî amedekirina raporekî ew ê giliyê projeya madenê bikin. Doğukan da axife, Doğukan Kudat. Ez bar dikim ew daxivî ew e. Erê me dîmen ji rûdawê girtiye îşallah heqê telîfê naye. Îro çar aliyê Dêrsimê dibin talan û dagirkeriyê de ye. Ji ber vê yekê em dibînin ku ev kompanya wekî berdewamiye hev li van herêman projeyên cûrbecûr ên madenê didin destpêkirin. Ev yek zirareke pir ciddî dide jingehê, xwezayê, dibe sedema tunekirina candaran. Yani hem insanan û hem jî heywanan. Kêfa hat ne ji axaftina Duran Kalkan re wekê melhem hat ji miletê Kurd re. Miletê Kurd heqeten li benda gotinên wisa ne. Ji ber ku van demên dawiyê de em êpê ji aliyê ruhî de em sis bûne. Em hinekî werin ser hemdê xwe baş dibe. Temam em bidomînin hevanû. Serokwezîrê İsraîlê şiyarî da
dibêje eger tevgera Hamasê bi bêçekbûnê razî nebe, eger çekê xwe daneyne, ew ê dojihê dibe em ê dojihê di ser serê wan de bibarînin. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu dohra gihand ku li gorî plana bîstxalê ya Serokê Amerîkayê Donald Trump ya ku ji aliyê İsraîl û Hamasê ve hatiye pesendkirin, divê Hamas çekan dayne, Xeza bêçek bibe, tu karegehên fabrikeyên çekan di nava Xezayê de nemîne, qaçaxçîtiya çekan jî li ser sînoran êdî neyê kirin. Divê melehev kir ku em qonaxa yekem ya Agirbestê temam bikin, paşê ji bo pêkanîna qonaxa duyem em îmkan û derfetê çêbikin. Trump ragihandibû ku eger Hamas çekan daneyne, em ê çekan bi wan bidin danîn, dibe ku em vê bi tundî jî bikin, bi zextê em ê bikin. Netanyahu balkişan ser giringiya parastinê jî got, em mecbûrin hêz şiyana xwe ya parastinê xurttir bikin, çimkî azadî ne herdemî û otomotîk e. Eger hûn nikaribin cevakê azad biparêzin, wê rejîmên dîktatör û totalîter bi ser we de serwer bin. Ez dixwazim hevoka Netanyahu binêrin. Netanyahu belkî gotina rast ji devê kesekî şaş derdikeve, ama gotinekî pir baş e. Ez vê bînim ser ekranê gotina Netanyahu binêrin hevanna. Ji kerema xwe re goh bidin vê gotinê. Veya hakikaten binêrin çi dibêje Netanyahu. Eger hûn nikaribin civakên azad biparêzin, wê rejîmên dîktatör, totalîter bi ser we de serwer bin, yani hakîm bin. Êdî maye serwe. Ji bo ku hûn bikaribin civakê xwe biparêzin, sedî set lazim e hêza we ya parastinê hebe. Yani qesede xweser be. YPG xweser be. Hêzên gerîla hebin xweser bin. Asayişa Bakurê Kurdistanê hebe xweser be. Eger milletê me Bakurê Kurdistanê nikaribe xwe biparêze, hêzên totalîter wê ser me serdest bin. Êdî îjab nake em gilû gazincan bikin. Milletê Kurd bê parastin nabe. Em nikarin xwe bihêlin ber bextê dewleta Tirkiye. Ne mümkün e. Nabe. Nabe yani. Tişta nebe nabe yani. Bi zor e. Yani ji bo wî jî ji bo ku hêza askerî çêbibe, ji bo ku artêş çêbibe, milletê Kurd çi îcab dike wê bike. Yani madem bütçeyekî heye, em didin dewleta Tirkiye, bacê, vergiye, bi wê bütçe dibe hem askerên dewleta Tirkiye xwe jê xwedî bikin, hem jî askerên Kurd xwe jê xwedî bikin. Mesela niha çawa ku dewleta Sûriye heye, artêşa Sûriye heye, qesede beşekî giringê artêşa Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê jî diparêze, wekî pêşmerge. Li Bakurê Kurdistanê jî dibe hêzekî askerî ya Kurdan hebe, bütçe wî ji bütçeya askeriyê ya Wezareta Parastinê ya Tirkiye were. Çima nebe? Dibe, çünkü em jî beşekî Tirkiye ne? Madem Musa'ye, madem paşnavê me Tirkiye'ye, wê demê hêza me ya askerî şert e. Awusa'ye. Madem paşnavê me Tirkiye'ye, dibe artêşa Tirkiye, Wezareta Parastinê ya Tirkiye maaşên şervanê me bide. Madem paşnavê me Tirkiye'ye, em ji Tirkiye naqetin, dibe dewleta Tirkiye razî bibe ku em qedera xwe bi xwe tayin bikin. Em bi xwe li welatê xwe xwe rêve bibin. Ez wisa fehm dikim. Wê demê merov dikare faydeyên dewleta Tirkiye bifikire. Yani ez aniha bi halê xwe perîşan. Çima fayda dewleta Tirkiye bifikirim ji min re bêjin. Nafikirim. Kengî em bûn şirîkê dewleta Tirkiye bi her awayî şirîk. Heq, hukuk, xwe rêvebirin, adaleta Kurd hebe, adaleta Tirk cuda hebe. Eger adalet gerdûnî be, bila adaleta gerdûnî hebe, bila adîl be, wê demê problem tune. Ama da askeriyê de dibe milletê Kurd tavîz nede. Siyasetê de tavîz nede. Evan no. Naya çi jwara dibêjim? Ez hema parantezekî vekim dixwazim ji wara spas bikim ji bo eleqeya we ji bo vê kanalê. Ev mehekiye hûn süper diçin. Mehekiye hakikaten hejmara temaşevanê me pir pêşketine mala wê ava her hebin. Eger hûn nikaribin civakên azad biparêzin wê rejîmên dîktatör totalîter bi ser we de serwer bin, dibêje Netanyahu. Wekî din hevanna. Fermandarê Lîweya Bakurê Demokratîk ku di nava Qesedê de cih digre Ebu Ömer Edlibî hûrgiliyên civînên dawî yên di navbera şandeya leşkerî ya Qesedê û Wezareta Parastinê ya Sûriyê de eşkere kirin. Beriya çend rojan hûzanin heyetekî Qesedê çûbû Şamê, navaroka hevdîtinê çi ye? Li gorî fermandarê Qesedê Ebu Ömer Edlibî
civin ba armanca pêşxistina rêça danûstandirên komîteyên pispor ji bo yekkirina leşkerî ewlehiyê asteyeke bilind ya berpirsêriya niştimanî hatiye birêvebirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede di çarçoveya pêkhateyên artêşa nû ya Sûriyeyê ew ê li wê derê bicihîbin ji sê lîwayên leşkerî çend lîwayên serbixwe pêkite. Di nava wan de lîwayek heye jê re dibêjin yekîneyên parastina jinê YPJ. Hat femkirin binêrin. Qesede wê bi sê lîwayan di nava artêşa Sûriyê de cihî bigire. Yek ji wan lîwayan YPJ ye. Beriya niha Colanî û hevalê xwe qebûl nedkirin ku jin di nava artêşê de cihî bigirin lê heye. Ew ê cih bigirin. Navê Qesedê dibe biguhere ne mesele ye. İdlibî wekî din çi dibêje her çend navê Hêzên Sûriya Demokratîk wekî nîşaneyeke şerefê bimîne jî guhertina nav wê ji bo qonaxa nû ya avakirina Sûriyê mümkün be. İdlibî li ser çarenûs li ser qedera fermandarên pîleyên leşkerî yên nava Qesedê de jî ragihand ev mijar wê di rêça danûstandirên teknîkî leşkerî de bin. Bi şêweyekî armancê peymana dêhadarê pêktin ev mesele ne mühîm e. Wekî tên lîwaya Bakurê Demokratîk heye ew jî yani beşekî nava Qesedê de ye behsa wî dike dibe beşekî resen avakerê Qesedê ye wê bibe beşekî mekanîzmeyên yekxistinê. Wekî din hevano ez çi jora dibêjim ji bo bi cîhanîna peymanê dawiya îsal wekî dema dawî hatiye diyarkirin yani heta serê salê dibe tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê bi dawî bibe. Ama dibe pêk ney jî ne mesele ye. Ev ne demekî pîroz e ne ayet e. Merû dikare wext bixwaze hêdî hêdî. Baş e. Wekî din xalê kontrolê hene dibêje me tu derekî rê negirtiye rêya çûnû hatinê negirtiye û wereng hin îdia hene divê tu xalê kontrolê me pêşîlî negirtine li dijî tedbîrên ku zirarê didin jiyana welatiyan û bazirganiyê. Yani hin îdia derketibûn Qesedê qaşo rê girtiye kamyon û barhilgir tir nikarin herin werin seyare nikarin herin werin dibêje tiştekî wisa tune ye. Yani tiştekî ku zirar bide milletê me mağdur bike em nakevin nava wê meselê. Tiştek ku min dixwast ez ji we re bêjim hevando ez viya bînim ser ekranê binêrin. Rêzdar Abdullah Öcalan qaşo ji Nêçîrvan Barzanî re name şandiye. Jê çi xwestiye? Ji bo pêvajoya aştî ji dixwaze ku ji pêvajoya aştî re pêşengî bike. Baş e ji pêvajoya çareseriyê re pêşengî bike. Ez vê heme binivîsim. Hevando ev meseleyên teknîk acayip hêsan bûne. Zemanê verê wextê ev tune bû. Mesela anha sistema YouTube'ê û nivîsandin jêrnivîs acayip hêsan bûne. Abdullah Öcalan ji Nêçîrvan Barzanî dixwaze ji pêvajoya çareseriyê re pêşengî bike. Yani ev îdiayekî ye. Ez ê ji we re bêjim ji ku hatiye. Malpera Monîtorê ya Amerîkî di raporekî xwe de da zanîn ku rêber Abdullah Öcalan rast daxwaza alîkariyê ji Nêçîrvan Barzanî kiriye ji bo bi dawî anîna şerê 40 salê yê di navbera artêşa Tirkiye û PKK de. Ev Malpera Monîtorê diyar dike ku hefteya borî nameyeke Öcalan gîştiye berdestê Nêçîrvan Barzanî tê de hatiye gotin encama gotûbêjên niha yên ji bo bi dawî anîna şer wê bandorê li Iraqê bike li Herêma Kurdistanê jî bike. Dibêje armanca min adivê pêvajoyê de ew e yani Abdullah Öcalan gotiye em bigêjin çareseriyekê mayînde ku li ser bingeha prensîpên demokratîk be. Di nameya Abdullah Öcalan ya ji bo Nêçîrvan Barzanî de hatiye gotin gelekî mühîm e, gelekî giring e. Hûn jî serkirdayetiya vê pêvajoyê hilgirin ser milê xwe. Yani pêşengiya vê pêvajoyê bikin. Nêçîrvan Barzanî pêşemiya borî çûbû serdana Enqerê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li gel Hakan Fidan civiya bû. Yani ew berpirsekî payebilindî Herêma Kurdistanê ji aynî Malpera Monîtorê re çi gotiye divê civînê de Nêçîrvan Barzanî ji Erdogan re gotiye divê bi lez û bez hûn çarçoveyeke yasayî saz bikin ava bikin yani qanûnan derbixin
ji bo rê bide gerîla ji çiyên Başûrê Kurdistanê dakevin. Nahevan di pişt vê nûçê de tiştekî heye tiştek ku ez texmîn dikim. Dewleta Tirkiye hûn zanin rê nade Rêzdar Abdullah Öcalan ji hepsê derkeve. Dewleta Tirkiye nazî wî li kî dibihire ji bo têkbirina tevgera siyasî Kurd PKK ji bo têkbirina Rojavayê Kurdistanê yani ji xwe re li hevalbenda digere. Tabî ez nabêjim nêçîrvan xwedî însanekî xwedî niyetek pak e. Yani derdî wî ku zirar bide Kurdan ez tu ca nafikirim. Ne wisa tamam tucar e, şîrketî wî hene, dewlemend e, menfaetên aborî digire berçavan rast e. Lê ez nafikirim ku ji bo zirar bide milletê Kurd ketiye nava hin hereketan. Yani ez bawer dikim Rêzdar Abdullah Öcalan jê re nameşandiye lêbelê Partiya Karkerên Kurdistanê bi îsrar dibêje hezar hev nameyan jî bişîne Abdullah Öcalan bişîne rojava jî telefon jî bike telekonferansê jî biaxife heftê hev name bişîne Qandîlê jî bişîne Ewropayê jî dibe bi kêrî tiştekî nay em pêk nayînin xilas heta ku ji zindanê dernekeve bawekî fîzîkî serkêşiya vê pêvajoyê neke maneya nameyan tune bila dewleta Tirkiye ranebe di ser serokatiya me re hewl nede me tasfiye bike. Baş e? Yani ez vê encamê jê derdikim. Ez bi şiklekî wisa ji meseleyê fehm dikim. Yani we çi got? Hevano ez hema biçim nûçeyên deqeya dawî binêrim tiştekî hebe heye tiştekî tinebe saet di 19 da saet di 21 da ez ê ji we re pêşkêş bikim qet nexeme baş e ku saetê me hene dirêjin hûn çi dibêjin vê warê hinekî dengê min ketiye na dengê min neketiye hevano ez hema hevdîtina şara û Putin bînim ser ekranê hevano Serokê Rûsyayê û serokê hikûmeta Veguhêziya Sûriyê li Moskowayê hevdîtin pêkanên her du aliyan tekiliyen di navbera gelê Sûriye û Rûsyayê de nirxandin. Serokê hikûmeta Veguhêziya Şamê Ahmed El Şara got hikûmeta wî girêdayî peymanên berê ye. Ecayîb ne? Peymanên berê çi yani? Peymanê ku Esad îmze kiriye bi Rûsyayê re girêdayî wî gelo girêdayî wî ye. Çawa girêdayî wî ye? Pir ecêb ya. Yani Suriye mandaya Rusya'yı bu. Yani hemî peymanên berê eger derbas bin wê demê yani ji Rûsyê re dibêje kerem kê were. Di hevdîtinê de Putin got tekiliya Rûsya Sûriye tekiliya dostane ya zêdetirê heştê salî ye. Rojek ev tekilî ji bo berjewendiyên teng nehate bikaranîn berova jî ji bo berjewendiyên dualî ya gelê Sûriye bûn. Komîteya hikûmetê ya hevbeş ya di navbera Moskova û Şamê de wê xebatê xwe di demekê nêz de Jinûva dest pê bike. Ahmed El Şara spasiya Rûsya û serokê wê kir pesnê tekiliyên dîrokî yên her du welatan kir pesnê wî da yani. Ka ew dibêje em rêzdê ji lehevkirinên berê re pêk hatine em rêz hurmet nîşanê wan didin yani peymanên berê ev dîrokeke mezin e em hewl didin tekiliyan veguherînin baweyekî ciddî xwezaya van tekiliyan nas bikin em dixwazin serxwebûnekî ji rewşa Sûriyê aştî yeketiya xaka wê îstikrara wê ya ewlehêrê hebe ev jî girêdayî îstikrara heremî û cîhanê ye rast e hevan da bi vî şeklî me ev jî daalî li gundewarê Reqa êrişa çekdarî pêk hat du sivîl hatin qetilkirin du şervanên Qesedê şehîd bûn ev çi meselê hevan no Civîna komîsyonê jî heye ji sedî heştî û dudiyê ciwanê me gencê me dixwazin Kurdî di qada cemaweriyê de yani di nava civakê de di nava saziyên fermî yên dewletê de were axaftin. Yani Kurdî bibe zimanê fermî. Ji sedî heştî û dudiyê genc û ciwanan wisa dixwazin. Li gundewarê Reqa êrişa çekdarî pêk hat du sivîl hatin qetilkirin du êrişkar êrişê bendeke kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn ya li rojhilatê Reqayê kirin di encamê de du sivîlên li ser bendê bûn hatin qetilkirin her wa êrişkarek jî li wê derê hat kuştin. Xatirê we silav rêz.